Belê ew xwe dibêje ger dê hebûya ger dê bibûya bi derbî menqûş nedima û hebe rewac û mexşûş. Eger darba sikelê biketa pere bê darbe geçelî nabin. Nakevin rewacê de. Darba mîr vê ketibiya darba dewletê vê ketibiya hûlê bêxweyî nedima. Mehbûbe bi kes ne namîzade lew bextê siyah û namurade. Ev ezmanê ku min pê nivîsî mehbûbê her kes e lê belê ne namîzade ne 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 nayê xwestin ji derekî re. Çimkî bextê wî reş û bêmurad e. Qirtasiyeya me bêpenahan, bêderb bê qebûlê padîşahan. Qirtasiya me bêkes a, eger derba padîşaha vê nekirin, melûl e li ba gelek elîman, meqbûl e li ba gelek hekîman. Hin alim kêm dibînin ema hekîm pê dizanin. Hekîm pê dizanin ku çi qeder geçerlî ye. Însanê zana, însanê dûrebîn pê dizanin. Lê hakimê wextê marîfetnak mesmuê nekir bi sem'ê îdrak. Hakimê wî wextê ku marîfetnak e bi sem'a îdrakê guhê xwe nedane. Mîrê ku bi navê Mîrîza ye, mehda navbera wî kîmya ye. Ew mîrê ku navê wî Mîrza, mehda nazara wî kîmya. Qelbê didexel dikit bilûrê, polê didexel dikit filûrê. Qelbê nasafî dibiriqînit. Polê ne di cih de dexel dîsa diberiqînit dikit zêr. Sed barî hebin filûsê ehmer derhalî dikit bi yek nazar zêr sed bar filûsê ehmer polê sor hebin wê yek derbê kira zêr elayî dikit bi qehrê edna ednayî dikit bi lutfê ela yê kêm bilind dike yê bilind nifs dike welhasil ew qedir qudreta wî heye. Paşa digirt wekî esîran azad dikitin wekî feqîran paşa digirt wek esîran paşê jî azad dikir. Her rojê hezarê bînewayan her lehze bi lutfa sed gedayan. Her roj hezar bêxweyî û lutfa sed însan qencîl wa dikir. Evî çinekê zengî dikitin bi destê himmet, himmet ew nakitin çû minet. Xelkê zengîn dikir û feqet zengîn dikir jî minetê jî nakir. Îca gerdê wî nezer bida me carek îksîrê teweccuha mubarek. Eger wî nazarek bida me ev îksîra teweccuhê li me bikira, ev qewlê hemî dibikirine eş'ar, ev polê hemî dibûne dînar, ev qewlê me, ev gotinê me dibî şe'r, ev polê me hemî jî dibî dînar. Ema nazara wî zêde xas, ema nazara wî zêde am e. Lew xasî nezer ji dil nedabin. Nezerê wî umûmî ye. Hingî hemî kesê vekir xasî neda me nezerek welê xas bi me nekir. Ew rehmetê xas e bo ewamê ya Reb tu bidî wî her dewamê ew nezerek xas e ji bo cemîê însana ya Reb tu emrê dirêj bidî wî însanê ku mîrê navê wî Mîr Zîza ye. Belê em gihayî bölümekî dî, beşek dî înşallah di vîdeokê dî de em ê wê jî dagir.